Bîner, guhdar, şopînerên Dengê Amerîka, Zana Umer ji Qamişlo carek din bi we re me di hevpeyvîneke taybet de li gel Serokê Encûmana Niştîmanî Kurdî li Sûriyê Birêz Nimet Dawid. Spas ku te erê kir em vê hevpeyvînê bikin. Spas bo te jî, spas çawa. Serokekî nû ji bo Encûmana Niştîmanî Kurdî li Sûriyê ENKS te hatiye hilbijartin. Destpêkê em dixwazin ji bîner û şopînerên xwe re hinekî zelal bikin mîkanîzma hilbijartinên navxweyî di nav ENKS'ê de çawa bûn û di encama wê çi ne nehat? Ti guhertinin rêxistinî di nava ENKS'ê de hene û bi çi rengî ne? Hûn dizanin beriya salekê Kongreyê Çareyê Encûmena Niştimanî Kurdî mexabin bi rengekî wilo derbas bû. Kongir hat lidarxistin, hat men'kirin ji qîbel sulutatê PYD'ê ve û heta qaa kongir hat iqtîham kirin û ser wî esasî kongirê me ser celesata xilas bû û heta ana me ketibê encûmen me bi rêxistin kirin. Mîkanîzma hilbijartina serokatiya encûmen wilo ye. Di celsake encûmen de pênc kes ji partiya tên hilbijartin wek destaya serokatiya encûmen. Ev her pênc jî sê kesên din li gor nîzama esasî a Encûmena Niştimanî Kurdî sê kesê di terşîh dikin ji bo zêde bibin li destaya serokatiyê li gor nîzama ne. Yek ji hevalên me yê serbixwe, yek jî nûnerên rêxistinên sivîl di encûmen de û yek jî ji mukewinê êzîdî. Ew navê ku ew her pênc terşîh dikin. Muwafeqa Eman El Emme ji encûmen tê li ser kirin. Sê nav hatin tercîhkirin û Eman El Emme li ser muwafeqe kir. Em bûn heşt kes di destaya serokatiya encûmen de. Ev her heşt di destaya serokatiyê de mehamê vê destayê li xwe belav kirin û ez di nav wan de hatim hilbijartin. Wek Serokê Encûmena Niştimanî Kurdî ev li gor nîzama esasî ji encûmen re wilo tê îxtiyarkirin. Di encam de niha çi pîlana we yî, çi siyaseta we yî di vê qonaxa nih de heger em bêjin di ser asta guhertinên rêxistinî di nava ENKS'ê de. Pîlana we çi ji bo doseyên cuda, ji bo navxweyî, ji bo herêmî, ji bo têkiliyên we li gel layanên siyasî yên din çi li hundirê herêmên Kurdên Sûriyê çi ji dervayî wê? Em wek îtarek siyasî ne. Yanî roja encûmen çêbûye wek îtarekî siyasî xwedî beşek ji muarada Sûrî. Wextê em ketin nav muarada Sûrî hedef jê ew bû ku em bibin şirîkekî fiilî di nexşerêya avakirina Sûriya de di musteqbel de û ji bo çareseriya pirsgirêka Kurdî. Yanî em şirîk bin di hela siyasî Sûrî de. Û ser wî esasî em tevlî emeliya siyasî bûn û em di mutemerata Cinêf de hazir bûn û em di mukewinê heftayê di Heyeta Tefawuda Sûriye de em beşdar dibin. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî em endam in di Lijna Destûrî ev yanî heyatê ku emeliya siyasî bi rê ve dibin Encûmena Niştimanî Kurdî beşdar dike. Ême em dibêjin Yanî di fetra dawî de emeliya siyasî hatiye rawestandin. Rawestandina emeliya siyasî karekî selbî li li karê muaredê bi tevayî jî kir û bi taybet jî li karê Encûmena Niştimanî Kurdî kir. Yanî gava emeliya siyasî radiweste karê siyasî jî tatîl dibe. Di Wetayê ana di wek hûn dibînin qerebalxal dora dinyê çêdibe, mintîqa Şerq Ewsat çêdibe, tesrîhatê tên danîn piştî Xeza wê ne berî Xeza bi. Yanî bi erebî dibêjin înîtafatin tûj wê di wetayê siyasî de li mintîqê wê çêbibin. Ev înîtafatana em wek kurd divê jê re hezir bin. Yanî di ewdayê siyasî de eger mero ne hezir be, ji xwe di encamê de jî tiştek nagihê me. Em dibêjin Encûmena Niştimanî Kurdî wek berpirsyarekî, îtarekî siyasî xebitî di ber qediya kurdî de û şirîkê hela siyasî sûrî ji me re gelekî muhim e. Di merhela bê de em siyasiyên karê xwe bi rê ve bibin û em hazir bin ji ey tetewuratê ku li mintîqê çêdibin ya ji bo çareseriya pirsgirêka sûrî. Ev yek. Pêşeroja we di nav îtîlafê û lejneya destûrî de di hundirê wir de Bi taybetî wek te anî ziman jî rewşek wê aloz e yanî. Ê me em yanî em muşter got em beşdar in di emeliya siyasî de û di lijna destûrî de em carekê wek nûner. Di nav îtîlafê de beşdar dibin û carekê jî em wek mukewin Encûmena Niştimanî Wê berdewam bike hebûna we li wir. Em berdewam in tê de. Emeliya siyasî em berdewam in tê de. Bi cemî heyatê ku jê derdikevin em ê berdewam bin tê de. Em dibînin hebûna Kurd di emeliya siyasî de, di hemû mehafilê siyasî ê muteeliq in bi umûrê Sûriya ve hebûna me tê de darûra ku di xidmeta qediya Kurdî Sûrî de ye. Em bên ser dosteya navxweyî yanî û ji xwe ji 2021 di proja diyaloga navxweyî navbera we û partiyên di nava Rêveberiya Xweser de an partiyên PYNKê, Partiyên Niştimanî Kurdî li Sûriyê hatî rawestandin. Gelo di qonaxa bê de ti projeyên we ji bo geşkirina diyaloga navxweyî heyî an Çi mercê we ne ji bo carek din geş bibe, dest pê bikin? Yanî Encûmena Niştimanî Kurdî ji roja çêbû yek ji doseyê wê ne ew bûn ku karibe helwestek kurdî yek ava bike. Wextê ku encûmen çêbû ji 12 hizba deh hizb di encûmen de bûn. Me karîbû nerînek yanî da muarada Sûrî bi giştî di encûmen tenê xwedî nerînek bû. Him di pêşeroja Sûriyê de jî him di çareseriya pirsgirêka Kurdî jî encûmen xwediyê nerînek zelal bûye û evaya jî xurt dibe bi yek helwesta Kurdî. Çiqas helwesta Kurdî cuda dibin ji xwe mewqifê me jî zeyîf dibe û ji wî derî ji wî derî tev yanî du carî tecrîbak me hebû di Hewlêr û Dihok de em feşêlîn û tev pê binpêkirinê der heqê encûmen de dihat kirin. Ji wî deriyê ji bo em karibin helwestek kurdî ava bikin me qebûl kir em têkevin mufawedata bi PYD re ewil dû re bi PYNK re di bin rîayetek Amerîkî de û bi demana qesed ge wê tenfîza ey îtîfaq çê bibe wê karibe tenfîz bike em ketin mufawedata de. Ji bo em karibin nerînek wek yanî yek nerîna kurdî ava bikin û em tê de Em bi ser ketin, piştî du mehan ji mufawedata me ru'yak siyasî muşterek me ava kir. Yanî ev dibi cara didwa gi ru'ya kurdî dibi yek. Vê carê di piştî me ru'ya siyasî încaz kir. Di cemî'ê mîlefatê siyasî de bîma fîha li ser Efrîn û Serêkaniyê, bîma fîha li ser yanî musteqbelê Sûriya wê çawa be û pirsgirêka kurdî çawa wê çareser be, em li ser vê nagişî di roya me siyasî de hatî em tefiqîn. Ev cara yekê bû, cara diduwa bû gi nerîna me bû yek. Cara yekê jî a guhayê kesî jê tune, sala 2014 wextê ku wefdê me çû mufawedatê Cinêv, ewê çaxê îtîfaqa Dihokê hatibû kirin, me em tefiqî bûn em û PYD wê çaxê, Em ê se'î bikin ku wefdekî muşterek herin Cinêv, em bi hev re herin Cinêv. Heger em bi hev re neçûn Cinêv wê çaxê pirsgirêk hebûn ji aliyê wan de hazir nebin, kî ji me hazir bibe Cinêv wê nûnertiya Kurdê Sûriye bi giştî bike û ser wî esasî wextê ku em çûn Cinêv me li xwe dinerî em nûnertiya Kurdê Sûrî dikin wê çaxê jî nerîn bû yek. Me'elesef vê dawê têk çû. Aniha em bi hewceyî Yek nerînin, yek hewceyî mewqif in. Em pir in û yanî ehzabê kurdî gelek in û em otor hene, em zêdî îtarekî hene. Belkî em nikarin yek rêz yek yek rêzî bikin. Lakin gelek tiştên me hevbeş hene. Em karin nerîna siyasî derbarê musteqbelê Sûriya de, derbarê çareseriya pirsgirêka Sûrî de em karin li hev bikin wek berê me li hev kiriye. Ser wî esasî em dibêjin em ê wek encûmen Em xwediyê wê ne yanî em karibin nerînekê ava bikin. Bes pirsgirêk pir in, em ê çawa çareser bikin ew di pêşerojê de em ê tê bixebitin. Em bên ser doseyên deverên ku ji aliyê Tirkiyê dihatine kontrolkirin bi taybetî Serê Kaniyê û Efrînê. Hûn li li gelek raporên saziyên mirovî û helwiha saziyên mafê mirovan dibêjin guhertineke demografî li wir heyî. Û heta alîgirên ENKS'ê, ENKS'ê rexnek dike ku dibêje kiryarên wan çekdarên bi ser opozîsyonê de ENKS'ê bêdeng e derbarê wê de. Gelo hûn wan kiryaran çawa dinirxînin, hûn çawa li wan herêma dinerin û çareserî li wan herêman çi ye? Ev yanî gava dibêjin encûmen bêdeng ne way. Encûmen rokê bêdeng nemayî û wesaiqê me hene encûmen mehane teqrîben beyanatê me û belaxatê ji encûmen derdikeve. Me tewsîf kirine întîhakatê ku li Efrînê û li Serêkaniyê çêdibin, me îdane kirine û me neqil kirine cîhatê dewlî û cîhatê manî û me gotiye ev întîhakatana divê bisekinin yanî. Û heger we beyana Îtîlafê dawî jî xwendibe, nîqaşek xurt li ser van mesela hundirê Îtîlafê çêbû, ew jî hevalê me îtare kirin û bi xurtî çênabe yanî ev întîhakatana divê bisekinin. Me daw li cîhetê dewlî jî kiriye van întîhakata zulm e, em îdane dikin, em dîfa dikin, em çareserî ew Du çareserî, çareseriyeke mueqet heye, çareseriyek daîm heye. Rewş li Efrîn, li serê Kanê li hemû devera. Çareseriya dawî nayê eger pirsgirêka Sûrî bi giştî hel nebe. Kengî helek siyasî li Sûriya çêbû, ji xwe ev deverana giş wê helek daîmî jê re bê dîtin. Heta wê çaxê ana em mewqifê encûmen zelal e. Em dibêjin mujtemeê dewlî û dewletê me'nî divê Çend gava bavêjin. Yek jê ev fesailê çekdar divê ji menatiqê sekenî, ji bajar û ji gunda û ji derekşa bikişin. Yek. Di du, divê vegera xelkê li dev vegera êgo koçber bûn vegerin cê xwe û deman Yanî vegerek amin ji wan re hebû vegerin ser milk û malê xwe rê pê dan xelk vegerin. Sisê, divê îdara mentiqê bi giştî têkeve destê xelkê mentiqê ne xelkê biyanî ew îdara mentiqa xwe xurt bin. Çar, yanî çi kesê ceraim kiribin, çi kesê xerabî jî kiribin bên dadwerkirin û ev nerîna me ye em daîmen dibêjin di îtîlafê de be, li cem Tirkiya be, li cem dewleta be yanî em dibêjin rê ev e eva hela demkî ki mentiqa Efrînê û evê de têkevin aramiyek meqûl de heta ki çareseriyek mezin çêbibe. Ev vê encûmen zelal e di vê meselê de. Hinek agahî hebûn digotin Encûmena Niştîmanî Kurdî wê ofîsên xwe li Efrînê vekin. Gelo ev agahî rast e û vebûyî ya na? Em wek encûmen em li Efrînê dixebitin. Yanî mecalisê me yê mehelî hene yê Encûmena Niştimanî Kurdî em dixebitin mecalisê mehelî. Ev mecalisê mehelî tebîî ye di menaxekî ne tebîî dişixule. Yanî bi hebûna fesailê çekdar Bêguman yanî we gelek zehmetiya dibînin. Carekê tenê serokê encûmenek me hat 20 roja hat girtin. Yanî karê xwe dikin lakin zehmetî hene. Em dibêjin em ê me biryar stên. Berê biryar cem me tune bû. Me ji demek dema dawî de me biryar stend ge em ê ofîsê xwe li deverê Efrînê bi giştî vekin. Em tu taleba ji kesî naxwazin. Yani em em ji talebê naqedimînin, ji kesî em nabêjin ka taleb resmî em ji îtîlafê em na em talebê naqedimînin, em xwediyê cî ne û em beşek in jê em ê ofîsê xwe vekin vekin. Me biryar stendî em ê vekin. Ev vekirin hinek zehmetiyê wê hene ne hema wilo hesan e. Em dixwazin wan zehmetiyana hilînin û em karekî dikin em ofîsa vekin. Vekirina ofîsa wê karibe xizmeta karê me bêtir bikin encûmen. Em ê karibin bêtir van întîhakata tewsîq bikin, resd bikin. Wek te anî ziman şerekî êrîşa Hemasê û bersiva Îsraîlê û daxuyaniyên ku dibêjin Rojhilata Navîn wek berê namîne. Çi tê xwestin ji bo Kurdên Sûriyê wek Serokê Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê? Ji Kurdan re yanî em wek Kurd yanî em dizanin Sûriya merkeza sirayê di mentiqa Şerqul Ewsat de û mesela pirsgirêka Sûrî jî gelek zehmet e. Bi deha dewlet tê de ne û şirîk in û beşdar in. Em daîmen karibin dosta ji xwe re pir bikin. Em dosta ji xwe re pir bikin, em ne dijmina ji xwe re pir bikin. Em siyasetek waqeî bidin meşandin. Em şirîkê emeliya siyasî bin û hela siyasî bin di nav dewleta de. Em karibin nerînek kurdî jî hevbeş ava bikin. Bi vî şeklî em ê karibin xizmeta qediya xwe bikin. Di dawî de gelekî spas ji bo ku me ev hevpeyvîn te rê da ku em vê hevpeyvînê bikin. Bîner, guhdar, şopînerên Dengê Amerîka li vir em digihêjin dawiya hevpeyvîna xwe heta carek din bimînin di xêr û xweşiyê de.